Em neçin ji xwe re bi tawlayekê nelîzin. Na wala divê ez herim malê Suzanê ji kurê min re heye em ê bi hev re masiya bigirin. Ox çiqa xweş ya. Xwezî min jî bikarî bi keçika xwe re masî bigirtana. Ê me hebê nebê telefon. Ne ji xwe em jî masiya telefonê de digirin. Ma me jê xwe xwariye. Xwe dê xêrê be. Û Polo got, Dojeha me zindiya ne ew tişt e ku ê dahatûyê de were serê me. Heke dojeyek hebe, li vir e û zû ve di nav me de ye. Ev ew doje ye ku me bi hev re bi piştgiriyê çêkiriye û em her roj tê de dijîn. Bo em êşê nekişînin du rê hene. Ya ewilî ji bo gelek kesan pir hêsan e. Dojeyê dipejirînin û dibin perçeyek ji dojeyê û êdî nema wê dibînin. Lêreya duyem bi talûke ye. Her dem baldariyê dixwaze û perwerde jê re lazim e. Divê tu lê bigerî û bibînî bê li dojeyê kî heye kî tune ye û dema tu wan bibînî wan nas bikî, bike ku bijîn û fersendê bide wan. Em li dora hev gizirin. Haçko haçko, tu li vir min kat debe haçko. Çaxa bi xêr. Em ê li şaneşîna xwe çewlikeke biçûçik ava bikin. Amanî. Îro em ê çi bikin ya jî ez ê ji bo we çi bikim? Em ê detoks bikin. Çima? Erê erê detoks. Ez ê jehra di nava we dipaqij. Dengê we tê min. Yanî wekû dengê we tê min. Te ji çewlika min a Facebookê xera kiribû. Em niha bûn wekî hev. Of ya! Errik! Asya, tê çawa paqijkî? Ya bo ez vî jê bikim. Na keça em sibê em ê hemû ke bi hevdû re jê bikin.